Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê ma bi yew bernameyê tarîxî û komel de verba şima de Erkanên Çarpel Medya de ma bi no bername ya wazenê birêz mamosta nivîskar ronşbîrê Kurd Munzur Çem yad bikerê. Munzur Çem yo ser cuwa ver par serê na aş bi Berlin de şi rehmet şi heqîya xo no rid ra ma wazenê ey bi no bername yad bikerê. Mêmanê bernameyê mi birêz Mehmet Gül û birêz Mehmet Selim Uzun ê. Şima her di xêr amê, sarê şima ser amê. Xêr miyan de bo. Xêrmende. Weşiwar bo kesê. Belê Belê temaşekerde erjayê gereka Deniz Gündüz jî no bername de ca bigirewtenê. La çi heyf ke Deniz nêşka bêro bername. Niha Diyarbekir de fuarê kitaban esta. Deniz de fuar do yanî firsat nedî. Ma bi namê Deniz şima ra uzr xo wazenê û ma binêk kewtî erê no rid ra zî ma uzr xo wazenê şima ra. Belê verco ez birêz Munzur Çem ser binê malumat bidî û cuwa pê qal dana mêmananê xo, qal dana şima. Belê temaşekerde erjayê ma par zi birêz Munzur Çem ser o yew bername viraştibi. Şima zafê şima Munzur Çem naskenê, rehmetî naskenê la ancî zi ez wazena kilmkî binê malumat bidî. Birêz Munzur Çem dewê yanî Gêxî Giredey Çewlîg nika biyo Yayladere Qırqız de ameyo dinya. Dewê înan yew mezra ya û ni rid ra mekteb çîne bi dew de. Ey mektebo ewilîn yanî dewa cîran Seter de qismekî wendo, qismekî dewanê dewa bîn de wendo. Cuwa pê mektebo mîyanîn Nazmiye de wendo û Sağlık Kolejî vatên o wext de. Erzurum de dest bi Sağlık Kolejî kerdo, uca ra şiyo Van, uca ra amo Diyarbekir, çend cayan gêrawo Sağlık Kolejî qedînawo. Yew müddet ca ca bajaran de Tarsus de, Ankara de sey memurî sihat işte sağlık ma vajî sihat kar kerdo. Cuwa pê Ankara de İktisadi İdari Bilimler İktisadi İdari Bilimler Akademisi vanê qedînayo. O Sayıştay de sey müfettiş kar kerdo. Xeylek wext Sayıştay de sey müfettiş kar kerdo. Ey serranê hotay çer hotay punc de dest bi nuştişê kerdo. Cuwa ver kovara Rêya Azadî de bi Tirkî Özgürlük Yolu de nuştî. Ca ca temayan ser o yanî xebatê ey esta, nuşteyê estî. La hêna zaf o wext aborîya Kurdistan ser o xebitiyo. Aborîya Kurdistan ser o hem seminer dayî hem maqaleyî nuştî. Cuwa pê no kitab xo zî sey Kurdistana Bakur de rewşa aborî yanî çap. Kerdo. Serranê 76 ra dest ci kerdo kirmanckî, kirdkî nuşto. Cuwa ver tayê deyrî nuştî kovar de, tayê nuştê kilmkî nuştî kovara Rê Azadî de. O hem ancî zî eynî wext de dest bi xebatê çî kerda, tarîx kerda, Dêrsim de, dewanê Dêrsim de gêrayo û terteleyê jenosîdê Dêrsim 1977 ser o cigêrayîş viraştî, însanan de qal kerdo, roportaj kerdî. Belê ez serrê 1980 de amo Ewropa. Na Ewropa ez cuwa pê behs kena. Nika ez niwazena zaf derg bikerî. O rid ra binê qal bidî mêmananê xo. Cuwa pê behsê xebatê ê yê Ewropa kena. Birêz Mehmet Selim Uzun ma tu ra dest pê bikerê. Tu birêz Munzur Çem sinî nas kerd, çi wext nas kerd û verê co yanî Munzur Çem yeno çi mehna semedê to ya, semedê şarê ma ya wazenî no derheq de fîkirê xo vajî, vînayê xo bîyas. Kerem. Spas ken Seyîdxanê. Ez ey verî Kek Munzur Çemî bi rêz û hurmet yad kena. Ewro sergerîya mergî ey yo. Ez sere de xanimê ey Doktor Gulîstan Sarıbaş keyeyê ey rê û badî ci heme dost embazon ey rê serweşey wazena reyna. Munzur Çem raştî zî yanî yew merdim o ku yew însano welatperwer û kadro yo ki heyatîyê cuyeyî ser o qalkerdişê tabî zaf çî wazeno, wext wazeno. La ez bi kilm behsê tayê çîya bikirî. Munzur Çem men reya verîyene binê xetî dî, yanî Kurdîstanê Rojawanî de mi dî, sîyaset, bi munasebetî sîyaset ama dî. Munzur Çem o wext Partîya Sosyalîst a Kurdîstanê Tirkîya de xebitîyêne û berpirsîyaranê mesulanê partî ra yew bi. Î zî yew rêxistinê partîyê kurdan bîya. Reya virên ma ewca yewbîn sinasna. Roja virên ra întîbao ke mi ser o virazîya, însano ke dekerde bi, entelektel bi, însano hem di warê sîyasî de hem warê kulturî de însano zanaye, dekerde, entelektuel bi. Wina yo întîba mi giroti. Ey diyine yanî însano mutewazî, mulayîm û kompromîs bi. Yanî o wext tabî rehat nêbi mîyanê rêxistinanê kurdan de, sîyaset de reqabet bi, ma çîko qic zaf pîl kerdêne, girs kerdêne. Feqet her rêxistin, her partî de tayê merdim, tan şexsîyet bî ke yanî hinîya zaf kompromîs kerdêne, hinîya zaf pîyaayîmiş ser o musaîtî bî. Mîyanê partîyê ey de, rêxistinê ey de Munzur Çem wina yo profîlê, wina yo kadro bi. Yanî însanê tira nişikêne, tira eciz nêbîne, sabir yî bi, fehm kerdêne. Seg mi va, seg tirkî zî vanî uzlaşmacî yo çî bi, yo rol, yo xusîyeto muhîm bi. Uca ra pê tabî Ewropa de hîna zaf ma yewbîn sinasna. Ewropa de sinasnayîşî ma de tenya sîyasî nimende, şexsî heyatî xo de zî ma yewbîn sinasna. Dostaneya şexsî zî, eleqeyê sosyal zî dest pêkerd ma mîyan de. Ey hîrê de Ewropa de, bîlhasa Swêd de, Stockholm de meseleyê ziwanî, kultur, edebîyatî û tarîxê ê kirmancan yanî kirdan, zazan ser o ortax enteresê ma bi, virazîya û sewbîna embazan de, sewbîna çewran de. Sinasnayîşê mi, yewbîn sinasnayîşê ma bi no munasebet, no şekil de dest pêkerd. Tabî badê ci ma tayên mewzûyan ser o derg û dila firsat bi ma behs bikirê. Nika ez no şekil de vacî bes o. Belê, zaf spas kena. Yanî belê sege yanî mamosta Selîm zi va, Munzur Çem yanî sege û qido ez yanî nas kena, raşta yo zaf mutewazî bi, yanî qija qij pîla pîl vanî ya, yanî wina bi. Yanî qet tê pîlê girdê çinê bî. Ez hemen hemen 30 ser yanî pîya menda çi, yanî 30 ser falan ma yewbîn nas kerd, ma pîya xebitîyay û ma pîya zaf iz, ez şiya keyê û ame keyê mi, ma wina nizdî ra yewbîn nas kerdêne. Mesela Vate ra zi ez zana ke yanî zaf domanî Dêrsimijan, zaf domanê kirdkan ke kurdan ke newe dest bi nuştiş kerdêne, înan rê her wext bi hetkar, her wext cesaret da înan. Yanî qet ona xo girdê nikerd, pîlê nikerd û înan ser xo yo rolo muhîm nida xo. Yani no zaf muhîm. Ferbîn raz yani raşta Alman von Kompromissbereit, yani çi bi, yani zaf piya ameyîş de, piya kerdiş de, piya xebat de zaf fedakar bi û mesele newaştin teni meseleyan gird kiro, meseleyan her wext waşteni meseleyan çareser bikero, çare bikero û no ridraz yani kompromis yani kerdeni, piyameyîş viraşteni, no zaf çiyê muhîm ê. Kek Mehmet, ez nizana tu şexsî mutlaka Munzur Çem nas kerd, ama tu yani hetî to ra tu çiwat ra nas kerd, senî nas kerd, tu ser senî yo intiba mamosta Nemir rahmetli Munzur Çem bi. Munzur Çem yani şahseke muhim bi sewa me. Me honde sima ez û Munzur Çem tehet de nimendin, yani me hên jû ve jû ma vêna me hên ew çinê bî, yani ma jû nas nikerdin hên, ama nusnayê de namey ez zonene, me nusnayê şey wendene, xebatê de xeberan biyêne. Ez hên nas ken Munzur Çem. Sewa min qîmetê Munzur Çem, hani vanê ya, yani kes serê zona ma de ya da zona zobanê ma de kes xeylî kes çinê bi ki bixebitiyêne. Munzur Çem û het ra sewa min muhîm o. Munzur Çem sekerdêne, ewro kî o ihtiyacıya ma esta. Zon û zobanê ma ewro yani merd ya ki mireno, yani hên tepiya sono. Munzur Çem na het ra hên karo de girs kerd. Ey ki zonene ke zu millet, yew millet ev zon û zobanê xo esto. Ev kulturê xo, tarîxê xo, zu millet yeno werte. Ey ney zonene, sewa ney ki serê zona ma de, serê zobana ma de, serê kulturê ma de xebitiya, guriya, xeylê eser vet orte. Munzur Çem, qıymetê Munzur Çem sewa min naviye. Raştiye ve raştiye vajin ama jê sima lê Munzur Çem de nimendo, mi ey de piya niguriye. Şima şexsen yew bin nas nikerd, şima şexsen yew bin nediqet? Dı hirê mi di ama yani hên ma xeyle qesey nikerdi yani hên serê kar kerdişte serê de mavêne ma de toa çine bi raştiye ama mi ez Munzur Çem nas kerdin yani ma hên jübin di hirê ma qesey kerd ama yani hên xeyle derg nebi. Belê ez cevap mesela Dêrsim sero bi taybetî yani ez to yani pers kena rolê ey mesela kultur û çand û ziwan û o baweriyê Dêrsim sero çi rolê ey bî ey ez taybetî to ra pers kena. Belê temaşakerdoğê erciyayî sege yani kek Selim zi va Mamosta Munzur Çem helbette siyasi yew şexsiyet bi. Yani polit büroyê Partiya Sosyalista Kurdistan de ca girewti bi. Xebtiya bi. Ey hem hatıratê xo nuştî uca de behs keno hem zi ma şahsi baş yewbî nas kenî. Yani her çi xo ma ra zi behs kerdo. 75 76 ra nat endamê Partiya Sosyalista Kurdistan bi. O yo müddeto dergiz endamê politbüroyê Partiya Sosyalista Kurdistan bi. Xo bin vazife kerdişi parti yani ame be Avrupa 1980 darbe 2 ilona ver veja be Avrupa. O hem nızdı hiri serra zaf Avrupa'da. Men cevap serranê 2010 pey falan yani eşka şuyer welat. O cevap 2010 şehra nat tahmin kena. Ma hin kombiyayişi vate Diyarbekir'de welat de viraşteni. O ma piya şini kombiyayişini vate. Ey Avrupa zi yani zaf xebati baş kerdi. Hem xebati siyasi hem xebati çandi. Vati miyan parti de bizi asas yani girani ey xebata kültürü, tarihi yani nüştüş bi. Almanya'da mesela redaksiyonu Kovara Dengi Komkar'dı müddetu derg yani xebitiyav. O vatizi ita mazani ku Avrupa'da Dersimi zafı yani o vatizi itade Kiev Kiye Dersimican yani gerayni o hem röportajı tarih sero uğraşteni hem çand sero hem zuvan sero hem zi folklor sero röportaj uğraşteni o materyal aredayni bi no materyal ki ey şarê Dersim ey Avrupa ra aredabi bi ne materyalan saniki Dersim nüştü. Bi name Havare Dersim çarse panse rupel yo kitap de deyir Dersim'i aredayı nüştü. O ne deyir şirove kerdi. Yani hikaye ne deyiran piyan nüştü. O derext ez yani kek Mehmet ra perskena sini bine xebatan. Ev röportajı ko hotay çeher hotay ponc nat Dersim hiri sot hiri seş sero viraştı bi e röportaj koy bi name Gülümse ey Dersim Bıwi ey Dersim se roman nüştü hire cilt roman nüştü ez her tım vana hatta nika hand xebat Dersim sero ameya kerden yani a xebatê ey yani bi raştiya xebata zaf erciyaya ya belki ra verin ey yani ucadı vatıbo ku name nidabe la o kadar ku tarif kerdeni gazo kimyevi sini Dersim'de amo yani şoğulnayış o romanı ey de yani esto. Tabi cevapı Kırtki hikaye nüştü. O Dersim sero Alevitiye Dersim sero Alevitiye Kurdan sero xebatê ey estana xebat se kitap yani ameya çap kerden şima nika kitaban ey bineni roman nüştü hem Türki hem Kırtki. Hem kirdkî hîkaye hem kirdkî yani roman nuştî. Kitabê ey niha yenê ekran şima vînenê. Gramerê kirdkî yani kirmanckî ser o xebatkar. Hendê 30 kitabî ey estî. O yani Kurdistan de raşta ê nuştoğanê ku zaf berhem dayî, ê nuştoğanê ki zaf yani xebat kerda înan ra yew o. Heta mêrg xwu yani qet nivindert na nê xebatê xwu domnayî. Niha Kek Selim tu waşt tu behsê yani tay çiyan bikî û hem Ewropa de xebata yani kulturî çandî ê bîn hem zî xebata Vate ser o wazenê tu yani sinî dest pê kerd. Ez zana Kek Munzur Çem yani nê motor hêza hêzê motor ran ra yew bi semedê xebata Vateya û înan ke na xebat dest kerd înan ra yew bi û ti zi êrê pa bî ma piya bî. Wazena binê behsê nayî bike. Çimanê min ser nika Munzur Çem tabi zaf hetin yew merdim o. Yani zaf hetî estî. Ma vacî Munzur Çem insano nuşto, roşnvîr û siyasetvan û insano ge ehlî haq ray haq sero xebitiyo, Dêrsim sero xebitiyo, folklorê Kurdan sero xebitiyo, romanı nuştî, haqî insanan yani merdoman sero mücadele kerdo. Yani zaf hetî estî, zaf hetin, zaf rengin yew merdim o. Ey ra yani baş o meriv yew hetî bigero. Ma vajî hetê siyaset ra mi gore hîrê çiyê esasî estî. Siyasî yew merdim o, merdimo ge tarîxê Kurd û Kurdistanî ê 40-50 serrana peyene de merdimo ge cayî esto, bandor tesîr xo kerdo proses sero berhem dê û cêyo hurmet tin esto ra yew Kurd û Kurdistanî yo merdim o. Ey diyine ehlî heq sero, Dêrsim sero, nasnamê Dêrsim viraştiş sero rolî yo taybetin xusî esto. Ey hîrêne ziwan û kultur û xaseten Kirmanckî yani Kirdkî, Zazakî, Dimilkî sero xebatayî. Nika persa te spesifîk yani taybet ziwan sero û xebatê ziwanî û gruba xebata Vate de rolî cayî çi bi ez nê sero hîna zaf spesifîk vinderî. Nika Munzur Çem nê kadroyon ra yew kadro bi ge Kurdistan de hem siyaset kerdêne hem ziwan û kultur û edebiyat alaqedar bîne. Darbê duyes Îlon 1980 ra pê sege temaşo kerdo ma zî zanê zaf kadroyê her hereket her partî rêxistinê Kurda ra mecbur bî vîcê teber ra yew qism ca ca welatanê Ewropa de ca bî. Nê insana yo heta siyaset xebatê xo mücadelê xo dewam kerdêne bi taybet kesî kadroyê ke Kurdî Zaza bî her rêxistin de. Înan yew vengê dî yani ewniyê ke a raştê ziwan seba millet zaf muhîm, kultur, edebiyat, folklor yo millet zaf muhîm o. Û reyna dî ge yani siyaseto ma kerdêne bingeyî zayıf bi yani millî bingeyî û millî netewî hit ziwan, kultur, folklora û entelektüel ra zayıf bi. Waştî yani no na vengê dekirî û xaseten Kirmancan yani Zazan ziwanî yên bêwar mendibi, ihmal bibi û xwe yo mesuliyet dî va ki ya ma ehend emeg do, ehend ma amê heta yew ca siyaset kerdo. Ma hemberê şarî ma yani Kurdanî Zaza mesuliyetê ma esto. Ma eger xo roşnavîr, siyasetmedar vênenê lazim o ki ma no mesuliyet xo ca biyarê. No hîs, no hişmendî şuure Munzur Çem de rew dest pê kerdbi û heme kadroyan bînan de zî bî. Yani eger merdim name bikirbo ew wext TKSP bî, DDKD bî, KDP Kok bî, Rizgarî bî, Ala Rizgarî bî, Kawa bî, Tekoşîn bî û sewbîna heme kadroyên ki nê rêxistinan de ca girotê Kurdê Zaza a raştî yani sek kî vonî kadroyê weçînete bî yani seçkîn bî. Û inên va ma çi ki bike amey tîya het û yewbîn dî yani sene sek Tirkî vonî siyaset üstü. No wext Stockholm, Swêd Stockholm de hema hema vajî merkezî tayên çîyan bi. No kadro ra Kek Munzur Çem, Malmisanic, Mamosta Malmisanic, Mehmet Tayfun, Haydar Otlu, Mamosta Haydar, Mamosta İhsan Espar, Mamosta Cemil Gündoğan, ez biya, ma vajî Şükrü, Mamosta Şükrü Orgun bi, Mamosta Osman Aytar bi, Mamosta Serdar Roşan bi, Nihat Sagan da bi, Sait Aydoğmuş bi û belkî çend merdimê bînî min nameyê xo vîr kerd bi zî. Nê ma yew bînî dî, ma qerar da ki yani ma nê mesela ser o binê sohbet bike, münaqaşa bike û ma yo cigêrayîş dî bî. Yani ma o ver kadroyê bî, yani ma vajî Hareketo Millî ê Kurd û Kurdistanî de zaf kadroyê erciyayê bî ki feqet Zazakî, Kirdkî, Kirmanckî ser o xebat nikerdî. Yani sey Kurdîzade Ahmed Kurdîzade Lîbya bi, sey Faîq Bucak, Saîd Elçî, Saîd Kırmızı Toprak sewbîna kadroyê bî ki rolîn zaf bi. Baba ma qet nêbi, ma nê nekirê, ma xo dima çîk verdi. No wardi ma cigêrayîş dibî, ma va ma se bike. Heyvirî ma va ma kurs virazi, ma bi xo bimuse. Tanê embazo rewna dest pê kerdbi. Min ra yo mamosta Munzur Çem bi, Malmisanij bi. Ma qerar da ki ma kursan virazi. Mamosta Malmisanij kurs day ma. Ma vacı yo deme ma nuştuş, wendişî Kirmanckî, Zazakî ser o kursî dî. Xeylek embazî amêne. Badê cû tabî sohbet beno, çî beno ma va ya ona meselê tine kursan ya. Ma yo xebata program organize û bi hedef û armanc derg û dila lazim a nêrê. Her çiqas ters bî zî ma cesaret ke qerar da ki ma yo kombîyayîş virazi. O wextî ma Stockholm, nêzdîyê Stockholmî dî yew ca esto, Biskops Arne vonê. Uca de ma 1996 bî, ez van qey a virî tî zî ameyê yani. Amnan 96. Amnan ya jî wesar werin mevîn belkî bêr tu vîrê. Şima tay Almanya ra, tay Fransa ra, tay Hollanda ra, Norveç ra, ne lojo badi û Stockholm ra ma 50-60 bînî amê piyesere û ma kombiyayış xo virêşti. O kombiyayış de ma tabi karar girot yew gê kombiyayışo ma idare bikiro. O roj ra, o kombiyayış ra Munzur Çem bi serekî gruba ma û kombiyayışî ma idare kerdi heta tira amêne. No şekilde xebatê ma dest pê kerd ziwanî ser o û kombiyayışê diyin de ma va ki ya ma rê yew kovarek lazım a. Yani yew dergî lazım a. Ma karar da kovara Vate ma veci. Kovara Vate de panc kesî redaksiyon de bî. Reyna Munzur Çem, Mehmet Malmisanıcı, İhsan Espar, ez û Cemil Gündoğan ma redaksiyonê kovar de ca giroti. Û xebat bi no awayî dest pê kerdi. Ma tebera dest pê kerdi. Zerre ra wextun irtibat ma kimi rewş zaf giranî, zulüm, ters bi, alaqay çinye sey ewro internet û sosyal medya û çinye telefon kerdi zehmet bi eyra ma Avrupa de dest pê kerdi. İnisiyatif Avrupa. Ma raştê no inisiyatif na xebatı çend ceyan de çend rey vatu kültür, tarixê ziwan, kültür, edebiyat, folklorê Kırmancan yani Zazayan Kırdan de yo Rönesansu, yo newera ihyabiyayışu yani newera sege çiko ge merg bu merg ra aya bu yani buna yo xebat bî. Her çiqas tebera dest pê kerdi zî badê cuma bêrê ser bacişî memleket diyo binge virêşti. İşte tam da tiya de ez nêvacı û derg nikirî. Tiya de rolê tay merdimo rolo ki tarixi o Seyid Xan. Evet. Yani tarixê ma Kurdan û bi taybet zî tarixi Kırmancan, Kırdan, Zazan de yo roco bir niştişi ge hakkı teslimi bibogu Munzur Çem benu, Malmisanıj benu û sewna nê merdimanê ge no inisiyatif dest pê kerde her kes kuvvet, kabiliyet, berhem xo gore derece derece a raştê warê rolêko tarixi yo. Ez namê xo sero, eşken namê tu sero vacî ki ez baxtiyara ge ma nê insanan ra hesibînî. Eyra ma zaf yani vicdanen merdim rahat o. Hemberê düştê tarix û hember verba milletê xwe, şarê xwe, ziwanê xwe, kültür edebiyatê xwe, wazifê xwe, mesuliyet xwe ardo ca. Nika hende bes spas kena. Evet, spas kena. Belê kek Mehmet ma to zaf da vindarnayış. Evet, tuanı benim, tuanı benim. Selim ya, bikiro. Her sima mara rınd zonene, sima tehette bi, televde bi, sima piya guriyay. No mühim ama seva sere kek Munzur Çem de qesey kem, yê ke rınd zoni qesey bikere ama ma ki tane tewaba ma ama gerek sima daha jede qesey bikere kek Selim çiyo de raşt vakit çiyo de kıymetin. Belê çigo zaf çigo tuj vacî estî niha mi va behs kerd mi va yo romanê esta yani tertele jenosid Dersim sero o ancî deyîrî kilamî lawikî Dersimî yani top kerdî sey hawarê Dersimî çap kerdî. Tabii sanikê Dersimî çap kerdî ê çiyo bîno o yew zi çî sero zaf vindert. Tayê Dêrsimij vanê Raya Heqîyê o wina nas ke anî ziwan hêna Dêrsimij hêna zaf bi navê Raya Heqîyê tabî sey Elewîtîyê jî teno yeno zanayîş bi namê Dêrsim Kürt yanî Elewîtîya Kurdan û Dêrsim ser o zî yanî xebat kerd û ew jî sey kitab çap kerd hem tede sosyolojiyê Dêrsim esta hem kulturê Dêrsim çandê Dêrsim esto hem zî baweriyê Dêrsim esta. Ti nê xebatanê ê sinî vînenî yanî no xebata derheqê no xebatanê înan de wazenî yanî bînayê xo biyarî ziwan binê şirove bikerî nê xebat. Xebatê Munzur Çem serê zon û zoganê ma de, kulturê ma de, tarîxê ma de zof muhîm bi avera ke va ke. Kek Selîm çi ra qesey kerd sewa vateyî va ke ke yanî her merdim yeno dîna, dîna ra sono ama kerdo o muhîm o. İşte vate çiyo de henî yo sewa min ek vate zof muhîm o. Yani kemasiya xo esta hona newe hona xeyle vila nikerdo xeyle kes nizono ke vate esto çin ama gama muhîm a gama tarîxî ya yani. Sewa mi ki henî yo. Munzur Çem ki serê zon û zoganê ma de yani xebetişê serê zon û zoganê ma de serê îtîqatê ma de serê raya haq de çiyo ke Munzur Çem kerdo raştiya xo awa ke zof qîymetin o. Esasî de yani Munzur Çem çi gureto dest işte tertelê serê tertelê Dêrsim de serê sanikunê Dêrsim de serê tarîxê Dêrsim de qesey kerdo serê îtîqatê Dêrsim de nusno. Nusneyîsê Munzur Çem esasîya xo rast a. Yani ta vanê Alevi ama ra haq ma vame û het ra ki Munzur Çem hetê raştîye der o. Serê tertelê Dêrsim de qesey keno, röportaj kerdo û het de ki gurey zof qîymetin o. Yani çiyo ke esasî de çiyo ke ardo zon, çiyo ke ser qesey kerdo nusno, esasîya xo rast a. Yani kemasi her çi de esto ya da hukmeko esto ama serê zona ma de ki Munzur Çem yani Kırmancıki çika, çinika, îtîqatê Dêrsim çiko, çiniko, tarîxê Kurdan de sene ca ceno na meselino têdine de Munzur Çem hetê raştîye de hetê yani qalkerdişê ey, nusnayîşê ey têde raştî, muhîm ê. Yî ki sewa ma, sewa yani hetê zona ma ra ke ma waxto ke hetê zona ma ser meselewu de niya da, çiyo ke Munzur Çem kerdo o ki tarîxî sewa me. Yani hata nika qe kes honde Munzur Çem serê ma de qesey nikerdo, serê ma de nênusno. Yani gerek ke Dêrsimij, gerek ke Kırmanc, Zazay, Dımıli kitabunê Munzur Çem biwanê, bimisê yani serê ferheng de, serê alifba Kurdî de, serê sanikunê Dêrsim de, serê îtîqatê Dêrsim de Munzur Çem çi vato, gerek ma sifte ey bimisime, ey biwanime, ey bimişime. Çike Munzur Çem Dêrsim çiko, çiniko, tarîxê Kurdan de sene ca cêno, na het ra çiyo de xeylê hem ardo werte, ava kerdo, virasto hem ki çiyo de rast vano. Na het ra ez ney van yani sewa haq ra Munzur Çem ra razî bo ama gerek na ra tepîya ki ma Dêrsimij, Kird, Kirmanc serê kitabunê serê xebetayîşê Munzur Çem de bigurime yine daha ava bikerime, ava be ave bikerime. Belê zaf spas kena. Belê yani çigo îta de ez wazena vajî yani çi Cemil mamosta Cemil Gündoğan vate de Stockholm de yadkerdişî Munzur Çem de texmîn kena yani qisey kerdibi. O qiseykerdiş xo sey nuştekî zi kovara vate de yani da çap kerden, neşir kerden. Vano mun Dêrsim ebukatê xo vîndi kerd. Yani çira wina vano o semed min a na no derheq de muhîmîyê rolê Munzur Çem çi yo. Nayê yani no derheq de wazena çend qalan vacî. Mesela hema yani nişib rehmet hena dünya xu nibedilnay me payo program viraşt yani o zi zaf saf yani hol bi. Ma ita de yo program piya viraşt. Ez tira persa min vat yani çi wext ra sinî dest bi xebatê yani elewîtiyê raya heqiyê kerd. Va ke rojnameyê Cumhuriyet de bi dereqê elewîtiyê de yo rêzenişte ame çapkerden. Ez wina min wend ez yani min dî ke zaf xeletî tede estî. Elewîtiyê û tirktiyê tirkiyê kenî yew yani wina nusnenî ke elewîtiyê yew baweriyê tirkan a, tirkan ra menda. No mi cewab da înan çend nuştê nuştî nê nuştê çap nikerdî tabî Cumhuriyet. Yani wina mi dest bi na xebat kerd. Yani Munzur Çem ez yani tabî yani me heme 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 nuştê ey wendî kitabê ey wendî û mi taqîb kerdêne. Yani çi wext kam ca de derheqê kurdan de yew çîyo xelet biamêne nuştiş ey ca cewab dayêne. Yani bi nuştekî cewab dayêne. Cewabê xo înan rê şawitêne zaf rey. Zaf rey ey rojname û kovanê tirkan de neamêne çapkerden lê ê kurdan de ê çapkerdenê ma wendêne. Yani no rid ra no Cemîl vano yani Dersim avukatê xo kerd vîn. Yani raşta vano. Raşt. Erê belê na no peynî de zi yani rayêna muhîm yo çi bi yani şima zanê kek Selîm texmîn kena herfanê erebkî ra çarne herfanê latînkî di nameyê Alîşer estî şîriş Parîs re şawitî ê arşivê Fransızan de amê yani vînayîş ne eşretê Kurdan Şerîf Paşa re şawênî û Alîşer yani nuştî. Nê rojname Duvar esto, gazete Duvar esto. Gazete Duvar de nayê ser yo münaqaşa bî. Munzur Çem munc yo nuşte û derg yani nuşt uca de kerd vila. Rayna tezanî Kurdan pare yani çî qerre keno tezanî Kurdan ano ziwan. O miyanê Tirkan de ma miyanê akademisyanê Tirkan de o tay Kurd ke xo yani merdim nizano sevajo miyanê inan de Munzur Çem sey welat nijadperestî Kurdan amêne naskerden. İnan vatîn Kürt milliyetçisi. Wextê qalê Munzur Çem viyerena na camiya vana Kürt milliyetçisi. Yani ti no dereq de sevanî çira tayê ez yani akerde û tayê Dêrsimic Munzur Çem ra, Kemal Burkay ra, Doktor Şivan ra, Nuri Dêrsimî ra, Alîşer ra hes nikenî. Yani çira ti no dereq de wazên sevajî? Ne çiyo hên yani tayê Dêrsimij hêniye ma Tayê mi va tayê. Silxetiya Dêrsimij ki tabii ki ma Munzur Çem ra hele hele doktor ra tabii ki has kenê ma o çiyo hene beno. Yani Dêrsimij yê ke itiqatê xo zonenê, yê ke zonê xo zonenê, zoganê xo zonenê, Dêrsimij, yê Dêrsimij tedine ra has kenê. Ma Dêrsimij vanê, ma Kirdime, Kirmancime, itiqatê ma yani Aleviti vanê ya. Avera sa vatêne wextê Osmaniye de ma ra vatêne ke Sürser, yani Qızılbaş vatêne tepiya. Sürser kamî, Sürser benê, benê, benê vanê ke yawnî Kirdiyê. Yani Safevi kamiyê? Şeyh Safiyettin çiko? Kird o. Yani yê ke tarixê xo zon û zoganê xo zonê, yê Munzur Çem ra has kenê, yê doktor ra has kenê, yê Kemal Burkay ra has kenê, yani Kürt milliyetçiliği. Tabii ki her millet xo ra tena has keno, Dêrsimij ki henî. Ta Dêrsimij estê. Hetê yin ra ez ta vajine, yê ta Dêrsimij yê ke vanê ma Kird nîme, yê ke vanê ma zövnerme falan. Ta yinu yani ebe raştiya xo ke Kird niyê, Tirkmeniyê. Yani amê Dêrsim de nisêne ro xeylê wext aver amê Dêrsim ama yani aslê yinu Kirmanc niyê. Tepiya yani peyucu orta Kirmancı da mendi biye Kirmancı, Türkiye, Türkmen vanê ya, wextê Safeviyan da ama uzay, Türkmeniye. Tabin esti, tabin ki yani tamam iki vanê ma Kird nîme ama Sarê ma yani hata vijêr sarê ma pîlê ma sawatenê. Pîlê ma vatêne ma Kirdime, ma Kirmancime, zon zogane ma zevnaro, ma Tirk nime falan yani no tarix niye wona yani wona ma vîr Munzur Çem ma ra pîl bî. Coka ey her çî ma ra rind zonenê. Yani zona ma ki ma ra rind zonenê, tarixê ma ki ma ra rind zonenê, zogane ma ki ma ra rind zonenê. Munzur Çem û het ra şanslı bî. Yani dewa ew ki dewa Kirmanc biye, dewa werte de mendî ve asimile nabiye biye. Coka Munzur Çem honde çi zonenê. Ma ra daha jêde çi zonenê, ma ra daha rind ardêne zon. Tabii ki ma yin ra has kenim, yani doktor ra ki has kenim. Doktor, ewro kam doktor ra has nikeno? Yani kamij Desimij, kamij Deşimiz doktor ra has nikeno? Tede ey ra has kenê. Ma doktor çiko? Yani doktor tede sülale xo işte Desim de qır kerdi. Werte de mendo, teyna mendo. Dormeye de kam esto tey qesey bike, tede ki hayranê doktori yani ta tersenê nivane ma doktor ra has kenim. Taye ki yani kam doktor ra has nikeno? O het ra doktor pile mao, işte servere mao, yani doktor ra kam has nikeno? Herkes doktor ra has keno ama taye estê, rasto. Yani zona ma serê Kirmancı de waxto ke ma qesey kerd, işte Kirmancı zövna ro vanê. Ama teneke ma tepiya Kirmancı, Kırdaski, Kurmancı, Sorani, Gorani, Lori, yani hatta ez tene daha aveson, hatta ew Beluci, iki Kırdiye yani zone Kırd waxto ke tu Kırdu ra qesey kerd, Kırd zof milleto kano. Yani xeyle kano, yani hen ew niyo yani milleto zof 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 kano. Mara eve işte zu ırkçı Türkü esto, zu bilim adamı vano ki ya sima xeyn vanê. Kırdki zono ke kano, yani Kırd serê dina de zono kan çıko waxto ke sima pers kerd, Kırdki yo vano yani. Kırdki ra kan zon çino vano. Yani in perest ey qebul kenê. İyê ke zonê, iyê ke zona ma zonê, zogana ma zonê, tarixe ma zonê, iki niya vanê. Yani no Munzur Çem ki a dewe de amo dina o sanse xuyo, a dewe hetê Kirmanckin ra, hetê Kırdkin ra dewe de kana. Uza biyo pil, uza miso. Zona ma ki ma ra rind zono, tarixê ma ki, itiqatê ma ki. Hetê itiqat ra ez ki gegane wanen na Tırku ra ser Alevitiye de kitabı nusnê. Ama vanê ke Alevitiya Kirmancu, Kırdu, ita ma ser qesey nikem, o zövne çiyo van. Yani niya vanê, kitabını xo de niya vanê. Evet, tabii, o yani. Ama i tede ki zonene ke, iyo ke ma ewro vama Aleviti, Aleviti waxtu Cumhuriyet de amore zon. Yani İttihat Terakkici vanê Aleviti. Ura tepiya, ura ave Alevi, qese Alevi ki çino yani. Yani ya Sürser vanê, ya Alevullah, Veliullah vanê, işte Kırmancı ya ki Alevitin, itiqatê Kırdıno. Mare vejiyo, şiyo hetê bin. Yani gegane ew ki ser qesey kerdene vatene Sey Mahmud Xeyranê no Kılıçdaroğlu qesey kerdene vatene pile ma o rasto ama yani Seyit Mahmud niyo namey. Hetê ma de savane Sey Mahmud Xerani vanê. Yani Sey Mahmud vame ma Seyit Mahmud di vame era. Yani hetê ma de vanê ama kede vanê mara o Kırdo yani vanê Kırdo. Ne vanê ke o Türko Türkmeno. İşte kam ke tarix nusneno, kam ke serê tarix de qesey keno, o hetê xo de onceno hetê xo. Ama zu ki aslê xo esto, aslê xo çiko? Sey Mahmud Xerani Kırdo. Piyê mi ki hem vatene, deka mi ki hem vatene, kaliki mi ki hem vatene, pili ma tede vanê ke, no mara onu pili ma o yani, no Kırdo yani, no Kırmanco vatene. Vanê, Kırmanco vanê. Munzur Çem naynu zoneno tabii yani. Munzur Çem itiqatı ma ki zoneno, pirine ma ki zoneno, rayberine ma ki zoneno, kewrayine ma ki zoneno, iqrarı ma ki zoneno. Munzur Çem tabii ki kıymeti pil bi. Yani işte nika şu rahmetiye haqi ama rewşi, göremi rewşi, yani kes de beyin ama ma tedeki Munzur Çem ra, doktor ra. Yê ke ma ra avê amê dîna, sewa mîletê ma guriyê, sewa mîletê ma esto xo ver, ma têdine ra ki has keme. Ama taê estê, has nêkenê, normalo yani. Belê, belê. Belê ita ancî nê programanê mi de yew Dêrsimic va Diyar Polat bi ez texmîn kena. Va yanî ê merdiman ê serekanê eşîran ê seyîdan ke yanî çî de 1920 de îmza eşta mektub û şawito Parîs vato ma kurd î, ma heqê 8 mîlyon kurd wazenî. O wext nufusê kurdan mîyanê Osmanlıyan de sey 8 mîlyon amênê zanayîş. Yanî vanê ma heqê 8 mîlyon kurdan wazenî, nika torinê înan vanê ma kurd nîyî. Ma kurd nîyî. Yanî wina yo meseleyê ma, wina yo problemê ma esta yanî çi heyf ke. Belê kek Selîm na persa ke ez kek Mehmet ra persa yanî eynî derheq de ti se vanî? İnşallah tu pers fam kerd. Ya da mesele fam. Mi fehm kerd, mi fehm kerd û yew persa muhîm a, yew noxta muhîm de ti persînî û raşta zî rewşa ewroyîn de merdim na problem ser o na vindiro û cewabî na pers bido. Yanî mi gore tabî Munzur Çem yew wazîfeyo tarîxî kerd ke Dêrsim de yanî nasnameyê Dêrsim viraşt. Munzur Çemî nasnameyê Dêrsimî û nasnameyê Kurd û Kurdistanî pêra girê da. Yanî erê bê şik, bê guman Dêrsim Kurdistan bi, sey Kurdistan hesibîyêne ama modern mana de yanî hem hetî nuştişa hem hetî belgeya hem hetî lîteraturya Munzur Çemi na ardi werte yanî nasnameyê Dêrsim viraşti. Mi o war de seg tu behs kerde embazo delal Cemîl Gündoğan nuştê xo de zî ser o vindeno. Yanî nasnameyê Dêrsimî viraştişî yê bi Munzur Çemî dest pê nikiro zî pê Munzurî Çem ra amayo seviye. Ama mi gore Munzur Çem eweliyatî esto. Yanî ê verê yê tanî şexsiyet kadro estê ki muhîm ê. Ma vaje Elî Şêr, ma vaje Doktor Nurî Dêrsimî û o wext kadroyê bi înan ra bî. Yanî nasname kimligî Dêrsimî de rol yeno fiilî esto. Yanî tarîxî bi kerdê xo, bi fiil xo, bi pratîkîn rolîn esto. Yanî tu behs kerde na mektubê ke Elî Şêrî Kurdistan Tarih Cemiyeti Şube İstanbul û serekê Cemiyetê Seyid Abdulkadir serra şawit Paris de zî Kurdistan tarîf keno. Yanî zaf net hududê Kurdistanî tarîf keno û vano ke Kızılırmak ra û heta kamca Kızılırmak ra dano destpêkerdişê û merkezî nê zî vano Dêrsim o û nufus tespît keno 6 ya zî 8 milyonî û çîyo zaf balkêş o ki o wext o deme de yanî Kurdî sey millet, sey komel çi seviye de ama Elî Şêr û embazî ey nê mektuban de behsê prensîbanê Wilsonî kenê û prensîbanê Wilson ra yo zî ma zanê ke qedir xo tayrîkerdiş o. Yanî o wext prensîbûn Wilson û qedir xo tayînkerdiş ser û siyasetkerdiş, tespît virêştiş û. Plan programê xo virêştişi zaf yo çiko muhim, yo çiko tarixi u çik Kurdi sê millet, sê komeli, sê cemaat hema nomê u seviya ma sê Ali Şêr, sê Dersim Nuri Dersimi, sê Seyid Rıza estê nê fehm kini şarti dünya o wextî, siyaset dünya o wextî u manê qedir xo tayin kerdişi çiko seniyeno enê fehm ke ey gore strateji xo ronani. O wext ra eger merdim boniyo xeta milli, xeta Kurd u Kurdistani Ali Şêr de esta, Dersim Nuri de esta u nasname Dersimi viraştış de seg Türkiye ve eni önci yani yê no wext dest pê kerdo nika eyê Ali Şêri Nuri Dersimi, Seyid Rıza, Munzur Çem, Doktor Said Kızı Topraqi rexne kini hatta iftira kini wa bişarmay wa biraştê tarix ra ders bigeri, ibret bigeri. Ne insanan hem xeta milli Kurd Kurdistani de rêberê kerda hem zî nasnamê Dêrsimî. Wexta Dêrsim vun o wext Koçgirî ra heta Erzingan Dêrsim hesbiyên. Ne Dêrsim o îro ma tira vanê Tunceli Dêrsim mintiqa bî hera bî. Nasnameyên bi ey ra ez bi xwe vana ge Munzur Çem 1970, 80, 90 û 2000 de temsilkarî na xet o. Yani Kurdistan de û Dêrsim de xeta milli a Ali Şêr, a Nuri Dersimi, a Seyid Rıza û badê cû zî Said Kırmızı Topraqî na xet temsil kerda, da cuyayîşî xurt kerda û nasnamê Dêrsimî û Kurdistanî pêra girêdê û no war de heyat xo rono. Her çiqas Elewî bo zî û mesela milli oniyo tira. Yani cîr Kurdistan çar parçe o ferq nikerdo. Kurdi Sünni, Elewi ya zî Kakayi ya zî Yaresani ya zî Yezidi bir ferq nikerdo. No perspektif mektubanê Ali Şêr zî esto. Yani Ali Şêr ê mektubê tu behs kerdi. Nê perspektif o wext ra istiye. Ana xet mühima û îro zî lazım ano. Reyna seg ambaz Delal Cemil Göndoğan o nuştê xo de vono maalesef tay Dêrsimicî warzenê we Munzurî Çemî ey kesyo ge nasnamê Dêrsim viraşto bi neyni inkarê yî kinî yî sucdar kinî. Nika vonî yî nasnamê Dêrsimî tahrif kerdo, xerepnawo û berdo Kurda girê dayo. Nasnamê Dêrsimî nê merdima virişto. Ali Şêr, Nuri Dêrsimî, Munzur Çem nînan viraşto nasnamê Dêrsimî. Nê na xetra dûr kunî, nê inkarcî, nê tahrifat kenî. Ey ra belki ma derg nikire eger Munzur Çem biyar fehm kerdişi a raştê ey keso ge Dêrsim do Kurdanî bîna sinasnayîşi ma vajo roşnavîranî Mardîn ra, roşnavîranî Hakkari ra, roşnavîranî Diyarbek û Batman ra pê kitabanî pê nuştenî Munzur Çem yo. Tamam ma piyeri zanên qasî ma ama kitabî yeni Dêrsim do yeni sinasnayîşi. Ey ra rolî mühim o. Yani na nokta de rolî zaf mühim o û wazifeyê ma o ge ma nê her wext, her ca de, her wesile de biyarî werte û war vicî yî müdafaa bikir yani. Belê, zaf spas kena yani zaf çî mühim tu ardî ziwan. Belê Munzur Çem segi yani kek Selim jî va. Sere ra serekê Grûba Vate bi. Yanî ma tabii Grûba Vate de wina serektî çinê bî. La sere ra heta ke bi niweşe nişka biyer kombiyayîşan, kombiyayîşê Vate ey îdare kerdêne. Yanî o ko Grûba Vate de, kovara Vate de, kombiyayîşan de yo rolo sereke kay kerdêne. O Munzur Çem bi Kurdistana Başûr va, bi hikûmetê Kurdistan va razî, alaqay ey baş bî. Mesela 2006 bi ez bawer kena. Bi vasita Munzur Çem, bi xebatê ey, yani wezîrê karanê çandî ê o wext bi rêz o şi rehmetî Felakettîn Kakayî, o zi bi xo Kakayî bi, yani Yaresan bi. Ma şî Hewler, Hewler de Grûba Vate û Hewremanan piya konferans viraşt. Di roj ma Hewler de piya konferans viraştî Hewremanan, yani bi xwe hetê Hewramî, tarî Hewremanan sero konferans dayî, teblîg dayî. Ma zi Grûba Vate zi ziwan, kultur û Zazayan sero ma teblîg dayî. Di roj ma uca de yani seminer de yew hefte ma Kurdistana Başûr de mendî, ma şî mintiqayê yani Hewremanan gêrayî, ma şî yani Helepçe. Bi rêz Munzur Çem zaf yani hewl da, zaf xebat kerd ki Yaresaniyê, Ehlê Heqiyê, yani Kakayiyê û Alewiyê yani biyaro tiye ver, muqayese bikero. No derheq de zi xebatê ey bî, no derheq de zi xebatê xo sey kitap, sey broşür neşir kerdî. Ancî zi 2017 de ancî zi bi münasebetê ey, bi xebatê ey ma Grûba Vate şî Duhok, Duhok de ma kombiyayîş virast. Ey Üniversiteyê Duhok û Valiyê Duhok de yani alaqa ronayê, ma uca de yani kombiyayîş viraşt. Yani raşta tam yani Kurdistanî bi. Ey rê yani qet din, coğrafya û ferq nikerdêne. Bi heme Kurdan alaqayê ey bî. Ey rê Kurd û Kurdistanî biyayîş zaf mühim bi. Ez zana Kurdistanê, Kurdanê Sovyeta zi, Êzidiyana zi zaf alaqayê ey baş bî. Hem Awropa de û hem zi yê welat. Ma piya şî Laleş zi, ma piya şî Laleş zi ziyaret kerd. O no derheq de bi rastî raşta hem avukatê Dêrsim bi û hem zi Dêrsim û heme Kurdistan piya gire dayne. No derheq de rolê ey zaf mühim bi. Kek Mehmet wazenî no derheq de tuway vajî yan ma hêdî hêdî yenî peynî bi de bernameyê xo? Yani raşto, tabii yani na mesele de mavênê min û Munzur Çem de fark çin o. Yani Dêrsim çiko, wexto ke Dêrsim pers kerd, Dêrsim Kurdistan o, yani mintiqaya Kurdistan ya. Sarê Dêrsim çiko, o ki letê milletê Kurdî yo. Yani ez ki hen fikrê min ki henî yo. İtiqat çiko, itiqatê Kirdu, yani wexto ke hetê raştî ra qesey bikerime, itiqatê Kirdu çiko, itiqatê Kirdu Dêrsim de ave biyo. Yani Dêrsimiş hetê itiqat ra ki itiqatê Kirdu taqip kenê. Êzdîyin hêniya. Yani ta mesela ta Êzdî vanê ke ma Kird nîme, ama ta Êzdî vanê ke Kirdin çika, Kirdin gereke tu Êzdî be, eke Êzdî niya Kird. Yani serê itiqat ra, wexto ke serê itiqat ra niyada, sarê Dêrsimiş Kirdê kaniye yani. Yani Kird, ani var ya Kird kamiye, işte Dêrsim de itiqat, hetê itiqat ra ke ma wexto ke niyada, Dêrsim ki mintiqaya Kurdistani yo, sarê Dêrsim ki milletê Kirdi yo. Gorê min yani ez ki tene serê itiqatê Kirdu de xebetiyawo. Yaresanî, Kakayî, Êzdî, Dêrsimî, itiqatê Dêrsim ra haq, jûbin ra zor nêjdî yê. Yani hatta ez van ke İtiqatê Desim Ezdiyatiyo yani hemen hemen ji Ezdiyune yani Ezdi İtiqatê Desim ki Ezdiyo. Kakayi tenebiye laş, tenebiye rahat. Ez divane ke tu vakto ke Ezdi niya Kırki niya, Desimij ki hem vani. Yani Kırmancın hete moa pira yani. Kakayi hem niyo. Kakayi kendi daha büyük. Herkes şıkkını bulup Kakayi. Kakayi yani Türk gibi beni Kakayi, Fars gibi beni Kakayi. Hem vetra tene diyor hira ama işte Kırdura veriyor. Na itikat Kırdura veriyor. Bektaşi Türkiye'de estina Bektaşi nesli. Bektaşi tene sero xebetiyanı tu binene ke vorte Kırdura veriyor ama ona het. İtikat Kırdu guretu ardu. Ben Osmanlı'da Kerdo zu itikat değil. Ama vakti ma vakti milleti Kırd tek müdür çenki hen vano, raştiya xo ke wa, doktor ki hen vano. Yani evro ma da red soneme ke Sey Rıza, Şeyh Said, seva çi nine çi parezene nine seva çi hayat evke kerdi werte. Vanê ke ma Kırdime, haqa ma esta, ma şikime xo idare bikerime. Ni averaki niyabi, ma domon ninu ta na hakikat nizoneme o çiyo bino ama vakto ke ma vake Kırdin sıka, Kırdatin sıka, Kurdistan sıko, pilli ma de tede ma vineme ke yine seva Kurdistan hayata kuddo. Yani muzurçem mi gore ki heniyo, na hetra xizmeta gırs kerde. Belê ez kerem ki tu hayvani vacı. Yani hak rahmetiya xu bidu, hak eyra rajı bu. Gerek nara tepiya ki sarı Kırdo Kırmans kıymeti muzurçem xo vira mekero yani. Belê yani ma hevi keni xu winayo yani birêz mamosta rahmetli Munzur Çem bi xebatanê xwe bi kerdeyê xwe bi kedê xwe yani şar vîrî şarê Kurd de bimano tarîx de bimano merdimê winayên çiray nênî vînkerden û ma helbet yani bi münasebeta ma rayna birêz Munzur Çem bi hürmet yad kenî yani Gul û Gulistan dibû bo no çî zi mühim o herkes şino verî yani Dêrsim de heykelî Seyid Rıza esto şima zanî herkes şino kiştê heykelî resim anceno o şiyo ver be heykel de Tirkûnê esas duruş. Yani mendo daha yeno dikkat bikeni o heykel yani çi de mendo yani esas duruş de mendo resim anto yani hürmeti xwe dano Seyid Rızay yani vano ez tabiye toya ez to re hürmet kena ma yani sega mi verni de ziva yani kek Selim ziva ve rasti yani yew insano zaf saf mütevazi bi yani hende gere hende xebatê xwe hende kitabanê xwe hende yani şarê Kurd de yani meşhur bi helbette zi bi meşhur biyayişê xwe zi yani asla pilite nikerd asla se yani pila pil qija qijib o bi saye eya zafê xortanê Dersimican dest bi kerd Kirmanckî nüsenî Kirmanckî sero xebat kenî înan ra tayê zi hani miyanê gruba vate de yani ma inan zi kêfweşî ma rayna miyanê Gulê Gulistan dibû qalê xwe ya peyên vaceni ma hêdî hêdî bername qednenî yani. Yani qalê min peyên haqê ra rajî bû. Yani nasıl vacim? Selim? Ma şu ya tabi Seyid Xan merdim bahs nekiro nebeno yani araştı. Munzur Çem zaf hetî ra muhîm bi û yo çîko ku ma vîn kerdo û cayî dekerdiş rehat nîyo, wina yo çîko. Seba miletê Kurdî, seba Dêrsimî, seba aza nesla neweyî û bi taybetî jî seba Grûba Xebate ya Vateyî, yanî cêyî dekerdişê zor o. Cayî zaf eyseno, yanî mîyonî Grûba Xebat ya Vateyî de cayî zaf aseno. Feqet ez bi memnuniyet û bi şanazî vana ke Grûba Xebate ya Vate wefadarê xo ard ca hemberê yê û ana ca û gi bîyaro ca. Wexto şi rehmet Berlîn de, heta roco gi şi, ez sey şexis şahid a û şahidê kena ke heme endam, terefdar û ma vacî çî Grûbê Xebate ya Vateyî Kurdistan ra, Dêrsim ra, Diyarbek ra, Sêwrek ra, Gimgim ra biger û Ewropa ra tim rewşa wî weşiyê saet taqîb kerdêne, persêne. Eger dîrekt ci nirasêne zî wasitê ma ya tayn embazon a, kanalon a persêne. Wexto şi rehmete yew merasîmo pîl ci rê virazîya Dêrsim de. Li gorî gor layiqê yê cenazeyê yê şi Kurdistan, şi erdo dewrêş de bin ard bî. Uca de zî coğrafya sert, dûr û xaşîn de tewrê nê embazê ma Grûba Xebate ya Vate ra û dostê yê bînî heta çîyo peyenê zî wi berde, defin kerd, teslîmê erdo dewrêşî kerde. Uca ra pê 40 sê ey de bîr û bawerîya ehlê heq de, elewîyan de 40 rocê yîn virazînê. Lazim o merdim vaco ke ez bîya, mamoste İhsan Espar bi, mamoste Cemil Gündoğan ma şî Berlin beşdar bî, yanî nameyê Grûba Xebate ya Vate ser o. Reyna yew aş cuwa pê Stockholm de ma yadkerdişî virêşti, tam gore bi yê layiq yê û xanima yê ey Doktor Gülistan Sarıbaş beşdar bîbî. Û ez zana welat de zî û Türkiye de zî Ankara de zî zaf embaz, dosto û xo vîr arde. Û nika zî yanî o wext ma soz da, nika zî ma Munzur Çemî xo vîr ra nêkenî. Ma emegî, kedeyî, berhemanî heta ma ra bîyer ma bide ciwîyayîşê. Ma warî nasnameyî, warî emegî xebatê ma vicî û çi ma dest ra bîyer û ma bike, her çiqas Grûba Xebate ya Vateyî di cêyî zaf bêlû bû zî ma sey grûb zî çünkü cîr zaf muhîm bi Seyîdxan, belkî ez derg nikir grûba yanî sege waşteyî, tabî mana wasiyetî nîya ama waşteyî yew zî nê roca peyan de waştêne ke xebata Grûba Xebat ya Vateyî berdewam bû. Û heta ma ra bîyer ma bike û ma ra pê neslo newe az û bîn gê dewam bikiro. Û ney ra pê ez wazeni reyna vacî wa serê miletê Kurdî, serê Dêrsimî, Dêrsimijanê, aîla keyeyê ey. Doktor Gülistan Sarıbaşı dost û embazanê ey û Grûba Xebata Vateyî wa weş bo. Nika Munzur Çem erdo dewrêş de îstîrahatê xo ebedî do û ma soz danê ge heta ma ra biyero ma war veciyê. Munzur Çem êdî aîtî yo grûb yo mezheb yo çî niyo aîdî milletê Kurd yo heq kerdo emek daw û ez zaf teşekkür kena seba nê programî. Ez zaf zaf spas kena şima werdîn zi. Yani be ray ma belê Munzur Çem yo müddet temsilkarê Kovara Vate Almanya zi kerd û ey û çend embazan xwe Berlin de bi namê Enstitüyê Ziwan û Kulturê Zazaki yo enstitü zi awan kerd. No enstitü zi par yadkerdişî yani merasimê yadkerdişî Munzur Çem de ked da, emek da ardım kerd. Bi rastî doktor cinî ey Doktor Gülistan Sarıbaş yani zaf zaf war ci veciyay hem weşê ey de niweşê ey de ez zana yani zaf zaf war ci veciyay destek da ci hem zi nika zi çend cayan de yan semedê yadkerdişî Birêz Munzur Çema ey zi kombiyayîş yani viraştî çalakiyan amade kena. Ma hêna ayrı taybetî ayrı spas kenî û sego tu va serê heme milletê Kurd keyê ey û Doktor Gülistan Sarıbaş weş bo û miyanî Gulê Gülistan de bo û bi no çî ma ame peynî bernameyê xwe ma no bername îta qedinenê. Temaşakerdeyê erciyayî ma rayna ame peynî o bernameyê tarîx yani bernameyê xwe û bernameyê no bername tabii bernameyê Vîr û Vate nêbi no bername bernameyê tarîxî û komel o. Ez heme embazanê teknîk rê spas kena. Ozan rê taybetî spas kena. Şima heme temaşakerdan rê spas kena. Heme embazanê ke bi komenteranê xwe paşt da ma spas kena. Bi rêz Kek Mehmet Gül û Mehmet Selim Uzun rê zaf zaf spas kena. Bi manê weşiye de heta bername bîn. Weşi war. Spas kena.